Digel yeklanebûna postê Dadgeha Bilind, Profesora Zanîngeha Palo Alto Christine Blasey Ford şahidiyeka pir hestiyar li berdem Komîta Dadweriya Kongresî da. Ez îro li vêrê me ne ji ber ku ez dixwazim li vêrê bim. Ez hest bi tirseka mezin dikim. Ez li vêrê me ji ber ku ez bawer dikim erkê min ê medenî ye behsê bi serê min hatî digel Brett Kavanaugh bikim. Li dema xelkê li seranserî welatî temaşa dikir, xanim Ford behsî hîrkariyên destdirêjiya seksî ji aliyê Brett Kavanaugh li destpêka salên heştiyan de kir. Min baweriyek hebû ku ew dê destdirêjiyê li gel min bikitin. Min dixwast ez hawar bikim. Hingê Brettî destê xwe deyna ser devê min û nehêla ez hawar bikim. Ev pir bi tirs bû û bandoreka mezin li ser tevaya jiyana min kir. Xanim Ford gote Komîta Sînatoran ew 100% piştrast e ku Kavanaugh ew kese ye ew ê zêdegaviya seksî digel kirî li dema pisyar derbarey ya li bîra wê li ser vê bûyerê jê hatî kirin. Ew dikenîn, keniyeka bilind ya her duya bû û xweşî li ser hisêba min hebûn. Piştî şahidiya Ford, berbijarê Dadgeha Bilind Brett Kavanaugh li berdem komîte bi awayekî hestiyar berevanî ji xwe kir û gotinên Xanim Ford red kirin. Ez gumanê nakim ku Xanim Ford rûbirî zêdegaviyek seksî li demekî li cihekî bûye. Lê min qet ev yek nekiriye, ne digel wê yan jî her kesek dî. Ez ne ew kes im û ne ew kes bûm. Kavanaugh got navê wî û ya malbata wî bi zêdeyî hatiye xirabkirin ji ber îdiayên dijî wî û bi tundî rexne li demokratan girt li ser hermeta rêgiriya li wî tête kirin bo postê Dadgeha Bilind. Bizavên van du heftiyan bi tenê dirbeka siyasî ye ji aliyekî siyasî ve hatiye rêkxistin û xweya dike derbarê hilbijartina Serok Trump e li sala 2016 an. Ford yek ji çendîn xanima ye doz dijî Kavanaugh tomar kiriye. Hindek bi aşkira û hindekên dîn nexwastin xwe aşkira bikin. Xwenîşanderên dijî Kavanaugh li berdem Dadgeha Bilind kombûn û bi stranan piştgiriya xwe bo Doktor Ford diyar kirin û gotin lihevhatina me bo guhartina keltûrê xetabarkirina qurbaniya ye. Em li vir in da bira xelkê bînin ku jin derewan nakin, di her pengavekê de Kavanaugh derew kiriye. Lê li heman dem de hejmareka zor a berevankarên mafên jinan piştgiriya Kavanaugh kirin û dibêjin xwenîşanderan pareyê wergirtîn. Hêvî dikim xelk bizanit van kesan pareyan wergirtîn yan karî bo binyadên dijî Kavanaugh dikin. Golê girtina roja pênçşembê doza Anita Hill ya sala 1991 îna de hizran. Xanim Hill parêzer e û Clarence Thomas berbijarê Dadgeha Bilind li wî demî bi destdirêjiya seksî gunehbar kiribû lê li gel hindê hate destnîşankirin. Behskirina aşkira ya destdirêjiyên seksî her ji sala 1991 were hatiye guhartin. Çavdêr bawer dikin divê civata sînatoran helsengandina gotinên Xanim Ford û Kavanaugh bikin Li demê postê berbijarê Serok Trump û Dadgeha Bilind li ser dengdana Demokrat û Komariyan di nav Kongresî de dimînet.